مزگین Ez ê êvara we tevan baş, ez ê ji wer çîroka qenciyê bixwînim. Heger we tu gotin fêm nekin ji min re bêjin, ez ê ji wer şover bikim. Çîroka qenciyê, çîroka Polonî. Li pişta çiyayê qafê welatekî çîrokan hebû. Li wir qilarçiyeke dijiya. Rojekî diwelit e. Pitikekê tîne dinî. Hemû perî li dora pitikê dicivin. Ava ev pitik e û ev perî ne. Qiralçiyê li periyan vedgere û dibêje, têka tiştên xwe yên herî biqîmet diyarî vê pitikê bikin. Periya yekem xwe bi ser pitika razayî de xwar dike û dibêje, ez ê bi hêza xwe ya zihêrî delaliyê diyarî te dikim. Kî te bibîne dê bibe heyrana vê delaliyê. Periya duyem wiha dibêje, ez ê du çavên şîn û kûr diyarî te bikim. Tu dê ji kesê te dît fam bikî. Ew dê di bin bandora zehra te de bimîne. Dortê periya sêyem, ew jî dibêje, tu dê mîna spîndarî bejin dirêj bî. Dê di dinyê de keçikeke mîna te rund tune bî. Ya çarem bi ser dergûşê ve xwar dibe û dibêje, tu dê pir dewlemend bî. Prensesa periyan diponêje, difikire û dibêje, delaliya mirovan demborî ye, rojekê heye, roja din tune ye. Çavên te, riyê te, bejn û bala te tişbe kulîrkan, lê dema ku tu ixtiyar bibî hemû diçin. Dewlemendî jî hekemalê yekî tenê be ne baş e. Viya min tiştekî we dan pitikê nemayînde ne, diçin û dibhirin. Perî dipirsin, baş e lê me çi dabayê? Prensesa periyan dibêje, ez ê qenciyê bidêmî. Hûn dizanin ku roj çi qas baş e û germ e. Hûn dizanin roj çi ye? Roj ew Rok e. Hûn dizanin ku roj çi qas baş e û germ e, lê heke erd tune bê germ bikê, lê dê çi ferqa wê ji zinarekê bimîne. Qenciya ku ji nav û dil difûrê, mîna tîrêjên rojê ye. Hemû tiştan dibe nijîne. Delaliya bê qencî mîna kulîlka bêbih ne. Dewlemendiya bê qencî xweparestî ye. Evîna ku qencî tê tune be, mirov xerab dike, dişewitîne. Diyariyên we demborî bûn, lê qencî mayînde ye, her dimîne. Tişbê bîreke bêsêr û binî. Tu çi qas avê jê bikişînî, dê dîsa tu jê bibe. Bereket jê kêm nabe. Di dinyê de tiştê ku qet kêm nabe û xilas nabe, qencî bi xwe ye. Peyre Prensesa Periyan bi ser pitika razayî ve xwar dibe û dibêje, dilê te her germ be, pitika biçûk baş be, cê be, bi qenciyê tije bibe. Bi dawî bû. gelek spas.